Li Amerîka qanûn bi rêkê daşkira têne danan di pêş de dê pêşniya zedena Kongresê da li ser biaxivin û denga li ser bidin. Piştîngî pişka cêbicêkirinê ya hikûmeta Amerîkî dê wan qanûnan li ser gelek wezareta û ajansa belav kir. Kardar û kesêd ku ev qanûna egerê dikene ser wan, helwêsta xwe beramberî wan qanûna diyar dikin. Vêca piştevanêd wê qanûnê û yê dijî wê qanûnê her yek ji aliyê xwe ve li Washington û li her 50 wîlayetên Amerîkî lobiya dikin. Di nav destûrê Amerîkî de hindek bend hene ku xelk lobiya dikin bo piştevaniya biryara hikûmetê. Her wek Profesor Mark Rom li Zanîngeha Georgetown dibêjît. Li gor destûrê, me mafê hey ku kom bibîn, me mafê hey ku daxwaze li hikûmetê bikin, me mafê azadiya gotin û ragihandinê heye. Vêca eger gel bixwaze rêbazeka hikûmetê bigore yan kartêkirin li ser ku hikûmetê hebe, li wê demê destûrgelî diparêze. Ji ber van mafa tiştekî edetî ye bo hevwelatiyên Amerîkî ku binivîsin e-maila pinêrin û hindek caran xwenîşadana bikin li pêş endamê wan li Kongresê û dibêjine wan endama ku ew digel wê qanûnê an jî dijî wê ne û ji wan dixwazin da denga li dû daxwazê di wan bidin. Peyamhêrê rojnama Washington Examiner Tim Carney dibêjîtin. Lobîkirin bi vî curî ye. Kompanya yan grûpin xwedan berjewendiyên taybet wek grûpin piştevanîkirina helgirtina çekê kesekê şareza destnîşan dikin Vêca karmendê wan bit yan jî şîretvanê kompanyaka dî bit ku li şîna wan bişite kongresê. Ev kese lobîst in û ew dizanin ka kongres çawa kar diket û qanûna dizanin û ew agehdar in ka çi endamekê kongresê girîng e an çi endamekê kongresê renge hevsoz bin li gel wan. Vêca ev rol lobîkirin du cûr e, yan kompanyên mezin karmendekê şarezayê destnîşan dikin ku bi wan li kongresê lobiya biket, yan kompanyayan kes in ku karê wan lobîkirine bi kirê digirin da ku bi wan biçine kongresê yan deselata cêbicêkar û nûêneratiya wan bikin. Lobîkirin bo daxwaza an nerazîbûnê kiryareka sereke li Washington li sala 2009 bi texmîn nêzîkî sê milyar û nîv dolara hatibûne xerckirin da egerê bikene ser kongresê û hikûmetê û piraniya van para komelê bi revankarê qanûnî ne ku şareza ne ka çawa egerê bikene ser pirsê qanûnî û rêkê cêbicêkirina wan. Yek ji wan komela Patton Boggs ku hevkarekî wê Nicholas Erde dibêjît muhamî pêdivî ne bo labîkirinê. Em wek berevankar pirsyar dikin ka cûrê wê qanûnê dê çawa bêt û kutuf bi awayekî rewa dihête cêbicêkirin. Em behsa proseya nivîsîn û dariştina qanûna dikin ku kar pê bihêne kirin. Eger ew qanûn bi awayekî durist nehêne nivîsîn, eger ew qanûn bi awayekî rewa nehên cêbicêkirin, dê derencamên xirab hebin. Ev komelê di labiya diken gelek bi serkeftî ne egerê dikene ser qanûna û rêbaza bo piştevanê dixwe. Ken Vouge ji rojnama The Politico li Washingtonê dibêjît, Egera van hinda xurt e ku hindek caran endamên Kongresê li dîwan labiya diçin. Di hindek haletan de grûpên lobîkar hin serkeftî û baladest in ku ew dişên bernivîsa qanûna binivîsin û qanûna bo endamên Kongresê pêşniyar bikin û endamên Kongresê wan bernivîsên qanûnê dibine pêş Kongresê bê ku heta peyveka wê bigorin. Lobîkirin li Washington ne bi tenê Amerîkî pê re dibin belê herwesa kompanî navneteweyî û hikûmetên biyanî jî bi zava dikin da egerê bikene ser qanûnên Amerîka. Belê lobîkirin ne her dem ser dikevin çunkî hindek Rol û qanûnên federalî hene ku van pirsa bi rê ve dibin, belê ev role jî hemî caran nayêne cêbicêkirin. Ev raporte ji pişka kurdî ya Dengê Amerîka li Washington hate belavkirin.